Bi navê Xwedayê dilovan jiyan bi kurdî xweş. عفوا طعم. Hema ji nişkê ve Mem dibîne ku li hember wî sekinîye Zîna Zêdan e. Xwediya xewna şevan e. Bi derbikê aqil û mejî û sewda di serî de nema û bû wekî dîn û bodilan e. Hema hindik mabû ku xwe di pencerê re berda ser zîna zêdan e, mîna bazê ser destan e, ku xwe berdide nav refên kew û kevokan e. Zînê jî devê xwe vekire ku bi Memê re bike çend şûran e, çeko van tiştan di paş Memê re dibîne bi çavan e. Nema xîret lê hişte ku xwe ragire û hîn zêdetir bibîne ji herduwan e. Da wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl wêl wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Ji hikmê xîretê re ji bîr kire ku bi Hesen re sûnda xwariye bi himêliyan e. Hema çoga xwe li pişta me mê xist ji bo zanibe ku mêr hene li van deran e. Gava mê gava me mê li pişt xwe zîviriye dîte ku li paş wî sekiniye çeko mîna şêran e. Rûyê wî sor bû ji şerm û fediyan e, rûyê wî sor bû ji şerm û heya û fediyan e. Xwe da alî ji ber pencerê û kulekan e, vê carê Zînê re jî bû xuyan e. Zînê di cî de fêm kir ku pismamê wê dît hemû tevgera wan e û herdu destê xwe dane ber devê dev û rûyê xwe. Û her du destên xwe dane ber dev û rûyên xwe û got, Mala min şewitî ez bûme sebeba pir tiştan e. Ev qebhet wê bibe sebeba rijandina xwîna mêran e. Da wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê miryan e wêl wêl De wêl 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 Felekê dewranê wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Ev destgirtiyê min yê sê salan e. Her tişt bi çavê xwe dît û ne hewceyî gotin û şahidan e. Çeko ne ew e mêrê ku Tehmûl bike kêmasî û bênamûsiyan e. Dûrî hurmet û kerameta bîner û guhdar û temaşevanan e. Hîn îro stêrka min rijiya ji esmanan e. Ez bûme sebeba Ez bûme sebebê serê Memê û heta ku axê bavêjin ser çavê min wê di dilê min de bimîne hesreta giran e. Hêzar girte serê xwe û zû zû meşî ku xwe bigihîne koma jin û qîzan e. Di ber Hesen re reviya û xwe gihande qîzikan e. Zîn jî hat û derbas bû û gihişte hevalan e. Dîsa deng ji çekon nehat û negot bira. Ya mêvanê me ecibande eva han e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Afwan, pardon, pardon, pardon. De wêl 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 Ferekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê bilyan e wêl wêl. Li ser gotina ku bi hesara kiribû lazim bû bigota eva hane. Hesen ji xwe re got, Divê ez herim jê bipirsim ka kîjan e. Hesen bîst ku dengê çeko tê ji qatê diduwan e. Got, Hesen hela were vir got bi te re bikim çend şûran e. Hesen bazda çû cem çeko û got, Bira ka bêje dilketiya Memê kîjan e. Çeko got, Bira rehet be dilê hemû kesan û bav û diyên qîzan e. Dilê mêvanê me ketiye zînê destgirtî û qalenqelendayiya min ya sê salan e. Em bi destê xwe ketine gola xwînê û nema jê dertêne madamî ku em bi carekê tê geriyane. Ez li paş wî bûm gava zîn derbas bû aqil û winda kir mîna bodilan e. Ez li paş wî bûm gava zîn derbas bû aqil winda kir mîna dîn û bodilan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Afwan. Felekê dewrane wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi eceba girane wêl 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 xerîb û dilê milyane wêl wêl. Ez li paş wî bûm gava zîn derbas bû aqil û aqil winda kir mîna dîn û bodlan e. Zîn sekinî îşê çend deqîqan e. Eger min çogê xwe li qolincê nexistba, şiyar nedibû ji xewn û xeyalan e. Mîna teyrekî baz e bi pejalûk û penc bi şerab û bak zêrîn û xebxebşîn û di zinarekî bilind de dihêlînan e. Sê roj û sê şevan qet nexwaribe goştê seyda çolan e. Memê dikire xwe bavêje ser zînê û here biperçiqe nava rê û qûçan e. Hesen di dilê xwe de digot, Xwezî dilketiya Memê Sîtiyê vaya û ne bi vî halî û ne bi vî ha Xwezî Hesen dilê xwe de got, Xwezî dilketiya Memê Sîtî vaya û ne bi vî halî. Çeko hîn xort e û hîn nebûye 20 salî. Hesreta Zînê ma di dil de û jê re nebû jin û kevanî û bi helalî de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hesreta Zînê ma di dil de û jê re nebû jin û kevanî bi helalî. Tirsa min ji vê tirsê ye ku Zînê hîne ji biçûkaniya çûkaniya xwe de ji çeko hez dikir û naxwaze ji tu kesî din re bibe kevanî û bermalî. Ez ketime pêşa hezkirina van herdu dilan û aşiqan e. Belkî Çeko û Zînê ji hev hez dikin mîna Leyla û Mecnûn ku bûne steyrik û çûne ezmanan e. Min jî soz û qerar û peyman da mêvanê xwe û carekê jê re got erê. Û lazim e were şûnê gotina mêran e. Vegerî cem Çeko û got bira dilê min. Bira vegerî cem Çeko û got, Bira dilê xwe me êşîne û me xwe tu xeman e. Carekê gotinik bû û derket ji devê me hersî biran e. Heya îro ji me nehatiye bêhna derewan e. Me tim qedandiye îşê mêvanan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felek. Felekê dewrane wêl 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 Ev çi dem û dewrane wêl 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 Ev çi ecêba girane wêl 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 Xerîb û dêmilyane wêl wêl. Em ê zînê bidin memê û rûyê xwe derxin ji bin lingan e. Bera kêfa xelkê li me neyê û em nebin benîştê devê wan e. Bera kêfa xelkê li me neyê û em nebin benîştê devê wan e. Û xelk nebêjin evana gurin diran bivirin ji bo keçên xelkan e û lêkirin derew û buhtan e. Gava dilê me mê ket dotmama wan e. Piştî ku em mem birêkin Piştî ku me mem birê kir û bû mirazê dilê mîrê Mixribyan e ku tu destê xwe bavêje ser kîjan qîza beg û axa û mîran e. Bira ez nehesebim ku rûyê nekime di duwan ango sisiyan e. Ji te re bînim û têxim paş perdan e. Çeko got Hesen keko dilê milyan e, dilê milyan e, dilê milyan e û carî dilê milyan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê dil wêl wêl wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dêmiliyan e wêl wêl. Çeko got Hesen keko dilê milyan e, dilê milyan e, dilê milyan e û carî dilê milyan e. Min digot belkî evîna dilê me mê qîzek ji qîzê began ango axan e. Em ê bi darê zorê biqedînim û bi dilkî xweşî bi dilkî xweş wî vegerîne bajarê Mixribyan e. Min nizanîbû ku wî çavê xwe berdaye destgirtî û qelendayiya min ya sê salan e. Ez ketim bextê te û Xwedê û ji min nexwaze qedandina vê yekê ye. Piştî ku Zîn here êdî ez ê nema karibim çavê xwe rakim û binerim li xelkê ye. Lê heger ez nedimê rê nabe li sûndê ye. Ya baş ew e em qenc bifikirin û jê re bibînin çarekê ye. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Şev baş, roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan versiyona rehmetiyê Rojê Lêsko beşê he efwan qusûra ne ha pardon beşê 28 emîn qediya. Ez hêvîdar im dilê we be û hûn ê qisûrê min ê hunerî jî û ê gotinî jî, dengbêjî jî û ê tembûrê jî û ê hizûrê jî hûn ê efû bikin û zor spas. Ez îro çi karim ji we re bêjim? Îro babeta îro ku ez bigihînim we, ez tirsim ku wext bistîne. Lê bi rastî berê mirînkê min dixwest ji we re bêjim lê ew ha ne dînî ye û ne felsefî ye û ne îdeolojî ye. Mentiq belê, mentiq e. De ka em ê dest pê bikin ji bo ku wext winda nekin. Ez ne mesela îmtîhana ne vir diwê de ez tişkî pê pêş we dikim yanî ew jî zanyarî ke, agahdarî ke ez dixwazim bigihînim we û muhtemel e cidden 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 jî û gelek ji we jî Vî tiştî zanin ha hîn berî ku ez pê zanim. Min ji war ew pir hezir kirin lê netirsin ha yanî wê zû xilas bin. Meselen ku ez wilo bêjim. Ez bêjim ka hûn dibînin erê. Ku ez bêjim sifir, yek, di du, sisê, çar û li vir îşaret istifam hebe. Îşaret istifam. Fransî dibe point d'interrogation bi îngilîzî jî dibe question mark. Ez kurdî nizanim wala. Me ez bir kirû lê ji bîra min çû. Ev rûpelê di dua. Yanî di vir de wextê îşaret istifam hem yanî gerek tê dagire. Ê ka me got sifir, yek, di du, sê, çar ê muheqeq ev e. Muheqeq ev e. Sifir, yek, di du, sê, çar sifir, yek, di du, sê, çar, pênc. Ev han ev ay ev hel ha. Ev hel. Ev em xisî em dûra wî na gerandî yanî nav ev ê nav ev ê qisî nav groverkê. Ev çû. Ana gom wilo go. Min go min gom gotam. Gom got ez dibînim li vê derê. Na ez nabînim. Yek, sê, pênc, heft û li vir ava îşaret sifan bero çi datîne? Ev jî sehl e ne wilo. Yek, sê, pênc, heft, neh. Yanî çi ewa han her carê gavek davêt. Bes eva ya mesela her carê du gava, du, du qûnaxa davêjî. Yanî yek, du, du, ber du, du, sê, çar ber du, du, pênc, şeş ber du, heft, heşt ber du, neh. Ev jî sehl e, ne wilo. Zû wê xelas bû. Got mesela îcar tiştê min got bi eks jî bero kar bê ha. Wek vêna bo nimûne yanî par exemple ala sebîl mîsal ha. Got min got 20 ji paş vistê ma 20 19 18 17 li dewsa îşaret sifa me ro çi datînin? Ev jî helê wî nav xistî groverkê, nav groverkê. No, paş ma. Ê na wela, vava min ji bîr, na min ji bîr kirî. Na min ji bîr nekirî. 20 ji paş va her carê 20 19 18 17 ê me ekîd piştî 17 ji paş ve bileks vero vegir 16 yê. Ev jî wextî me groverkê. Okey. Ava di. Înaka ez paş vedigerim. Yanî ji paş bileks yanî deh, heşt, şeş, çar, di du û îşaret sifam. Ê çi bi? Ê wextê deh, heşt, şeş, çar, di du muheqeq wê sifir bi. Çima ev jî yanî bileks vedigere û her carî du qonaxa davêje. Yanî deh, neh diri heşt tê, heft diri şeş tê, heta digê vir di du, yek diri sifir tê. Ev jî sehl e ne wilo yê. Ev tiştê han ser alfabê jî alfaba a Fransî ya ve a Fransî. A B C D E û va şart istifham ê çi be yani. Alfaba Fransî yani tertîba yê wilo ya. A B C A B C D E F tertîba F. F معناته حل أو F. Ev jî ev jî mero karê yanî du qonaxa derbas dike. Eger min got A, C, E, J piştî wê çi ye ve ya? Got min got A, C, E, J piştî wê ne miheqeq î ye. Ber got min A, B diri C yê. D diri E yê. F diri J yê. H diri I. Î. Çi de heye? Go ev mero kar paş jagre ha. Z Y X W yani bi eks ha. Bil meqlub mero tê Z Y X W piştî wêna V tê. Çimkî aslê wilo V W X Y Z bil eks bil meqlub wilo Z Y X W piştî wêna V. Ama ew ji danî. Hevalên min xistî hundirê grûp verkê. Z, Y, X, W, V. Ez vêna zêdetir nakim. Ev jî mero karê di gava bavêje ha. Yên cemla bê Z, Y, X kar bê Z, X, V û U jî dire X mero kar dakîn. Ava wextê ku mero di gava dire. Ê ev yê wilo jî mesela a wilo jî heye ha. Mesela ev çend girover in? Yek, du, du, sê, çar, pênc. Pênc daîre li dor hev in. Pênc wî erê berê. Pênc daîre li dor hev in. Dûr dibe çar li vir. Dûr dibe sê. Ê vir çi ye? Ev jî ev jî ew ha. Ê ev pênc pênc daîreyî pênc girover in. Çar girover, sê girover miateyna a di miheqeq du girover in. Ê eva janka ja ê ji evaya min bi hesanî got ji bo ku ji we re zelal bi. Ê dirna jê dieqide. Ê mesela muteteliyat hîsabiyê jê hene ê ku riyadiyat zanibe. Ya serê wan neaşim va tişta ha. Bes mucerred ruus exlam didim we. Û muteteliyat hendisiyê jî heye. Muteteliyat hesabê çî bi Fransî dibê suite arithmetique. Û muteteliyat hendesî ew jî dibê suite geometrique. Bes bi rastî em mesela geometrique yanî hendesî ez gelek tê şandim min got ka eceb ev çî mesela dibêjin arithmetique min fêm kir yanî geometrique çî îca. Ev jî yanî guh nedin nava qanûn xwe heye wiha û ew ew ha sehl heta bixwazin. Ê ku ê ku riyadiyat zanim yanî matematik. Bes dirna jî eşkal hendesiyê jî hene. Ew ê ku pêş we kira ma ava ya. Û dirna jî domîno domîno lu'ba dî hûn zanin dirna domîno jî heyî. Û stêrk jî heyî dirna didin. Stêrk jî didin bi awakî ca. Yanî tê çilo hûn çilo çi çi dixwazin. In wextê tu dibînî wê rêza hanê divê tu jê re qanûn serê xwe qanûnekê mantiqî bibîne û ew niqaba îşaret istifham wê deynî ew hela wê hela mezbût deynî. Ez dixwazim vê jî bîmê ji we re. Ez ê dîs deyim guz dike li ber nekevim. Derna jî yanî ev sehl bûn pêşvekirin bes derna jî bi rastî jî dieqide ha. Yanî mero li xwe diheyre ka ji hel çi ye. Yani qanûnekî mantiqî tê bibîn ji re. Qanûnekî mantiqî tê bibîn û tê helê wê deynin. Îca mesela ez himber vê hatim. Bala xwe bidinê lê. Avaya Ne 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 ev ê ku tu dixwînî ev ne faslê ne yanî ba'd faslê ev mucerred ji bo ku her sê neha ji hev biparêzim ha. Ev 99 99 milyar û 999 milyon û 999 hezar û 999 û bela xwedayê. Baş. Ev e jî 99 e. Ev jî zelal ji bo we baş e. Ev jî 18 ye. Ev jî zelal ji bo we baş e. Ev e îşar stifam ka ew çi ye. Ama ez ez nehewcî ez cewabê jî nadim ha. Min şexsiyen wextê min ev dît bi rastî ya ez winda bûm. Ez winda bûm min got eva ya xelas min çû alî hesbê bir û dest pê dest pê kir bi teqsîmê xwe û darbê xwe. Û heta min bixwazin jî hesan a. Lê ê min ez behetîm wextê min 11 neh dîtin 909 milyar û her wekî din. Wallah ez behetîm. Yani ez winda bûm yani ez ez tirsîm. Ez tirsîm min got ez vîna ez tu carî nikarim heta xwe nikarim derxim. Bes ev yek yek çilo bi? Yek bê nixema ew tiştek ku hay ji bayê felekê tine bi. Mesela ke ez ê vîna ji wer bêjim belkî kêfa we jêr bê. Got yekî padîşah çûm yekî çû cem yekî berber. Yani mebesta min û armanca min ne ez vê bigînim wiha bes xweş di nav de. Got yekî padîşah melek yani ya. Çûm cem yekî berber, got riya xwe ez ê te riya min xwestînê. Lê feqet got piçik xwîn ji te hat, ji hat ez serê te dibirrim. Ê melek jê re dibêje. Ê berber xwe tirsî got na ez nakim. Çûm cem yekî di jî wilo. Çûm cem yekî sisiya, bes ew ê sisiya ew bû. Alkolîk bû yanî çi iraqvexwir bû. Iraqvexwir bû, alkolîk bû em dibêjin çi yanî. Û nizam hûn çawa dibêjin. مدمن مدمن على الم... على على المخمرات على ال... وي يعني ميري فخوار چی بو يعني كان شريب هو رابو ايش جرد بجي دبي سر چاوا كرم بك جرد قصين دوادي دي من هكاش مربي چما وانه ده قبول kir qebûl nekir û çima te qebûl kir? Yani dikarî ji min re bêjî çima te qebûl kir? Yani bi kul sihûlê zanî jê re got çi? Ê got wanê tu qebûl nekir nema zanim çima qebûl nekirin. Bes ê min ji bo min serê te di nav lepê min de ye. Got piçî xwîn hat ez ê serê te birinim wext nadim te got bê serê min birre. Ev jî zelalê. Çima eva meselen. Ez gelek ez gelek ez ew bûm ha. Yani ez ez kulliye ji mecalê eno ka ewek mantiqî ez dixwazim alet hesbê man ewkî mantiqî bibînin navê çi qanûnek mantiqî. Bes yek meselen ew ew. Yek meselen ew be yani çiwa dibin yek zîrek bi yani tirfet eyn wê jî wey ma ev neh û neh bû 18. Û ji xwe re bêjî ji xwe re bêjî wey ma kam vê jî bi cem'în belkî ev jî notin he derkeve. Eyn wilo ya. Ev qanûna mantiqî ew ha yanî va yanî ew ê wa cem'înin. Ev ededek û reqema wa cem'îne û fi'l haka ev 11 ne ha. Yek du du sê çar pênc şeş heft heşt neh deh 11. 11 11 cara neh not û neh dike. Bes el efdal ew qanûn gerek qanûna cem'î bi tibêje ana cem'î nego na her ededkî derbî di duwa ew çimkî li vir got derbî evaya cem'e ha neh û neh ya 18 ne. Yani niha kewnî gavek din as bikin eno gerek qanûna cem'ê be ne eno derbî venaya bes serî te de mesela muşkila muşkila te yani dixwaz zû her hîn tê çi 11 derba niha 11 derba niha bi cem'îne. Lê ew qanûn a mantiqî ew xwe cem'a reqemê eded a. Çimkî niha ev ev 11 ne got 11 derba hûn vêna bicem'înin fi'len not û neh dike. Û eva han Mana te cewab li vir çi ye? Neh û neh 18 û nivê jî bicem'în yek û heşt neh li vir neh a. Yanî helê vêna neh. Mer çima min kişi wer got? Çimkî Ez çimkî aneka dirêj dibe ez namazam çawa ez xwe ji vê meselê derxim çimkî nuha naxwazim we jî minêvjî wilo bihêlim. Ka guzlikê min heşî we berçavkê min. Evaya Fransî jî dibê tekst psîkoteknîk e. Ji ji Erebiya wina dibê ilm nefsî tiqenî min haka ji we ji bo we min li ferhengê neriya a Fransî Erebî. Ma têne qirkam ew dibe zuha dibe ne ji bes ji dengbêjiyê yanî ne ji stranê ûlû jî ew cîs ew dibe. Qisûrê ne na ez lêborînê ji we dixwazim. Me got îca bes ev çî me bes çi ye? Mebesta vî tiştê çi ye? Ev fehsin ha. Mebesta vî çi çi ye? Ino kosên entelektüel jê derxîne. Kosên entelektüel Wê roja em ser Rûdaw dî min got ava cumla ku lo gotin min got ava gelek kêfa min tê û ji bo tercüma vêna got asta zîrekbûnê yanî dereca a zîrekbûnê a yanî wek dibê wan ku bêjin mistewa el zeka mero karo lo bêje ez ji bo ku vêna derxim bes îca ji wan bêjim ev bi awakî ne mantiqî ez dest pê dikim nuqatê min got min danîn heta 2050 jî hîn ev hebû bes çi şirketê mezin Wekî yên trimbêla yê ê hikûmetê jî welo ê benga û ê demanata û temînata ê petrolê mesela a şêl û xeyrî wêna û ê teyara jî û her wekî din ez karim yanî tedat bikim gelek şirketa tedat bikim. Şirketê mezin ê ê teyaran ê hikûmetê ê ê wizaret maliyê vir duwê din. Îca ez nizanim niha ka li li Ewropa û li Amerîka û li Tokyo û li Yabanê û li Australya hûn karin li alemê giştî de ê alemê teqedumî ya. Hûn lê herin û lê bigerin yanî evana hebe hebûn heta wê çêya belkî hîn jî hene qusûrê nana. Afwan ha wallah ji lê birûnê jî dixwazim û rûyê min dikeve bin nigê min de li vê li vê rû reşiyê ya. Îca bes mesela ka li Rojhilata Navîn û Kurdistanê ev tişt hene ez vî tiştî nizanim. Çawa dibêjin? Va ew dewrê wala. Bes çima çima yani çima mesele çi ye? Mesele çi ye mesela? Mesela ev şirket mesela rojek roja ev yek dixwazin ha. Wê rojek roja mesela heft ya deh muwazzif ji wan lazim ji bo ku yanî têxin şirketê de yanî. Wana yanî bigirin şirketê de manî kar bikin cem wana. Ê evana wê çi bikin teqrîben sîh hebî wê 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 yanî wê îlan ke têxin cerîdê de ya ser radyo ya ser televîzyonê û xelk herin yanî tercîhatê xwe biqir dibînî wê bêje erê ez dixwazim hûn wê van kesa biezimînin di salekê de û ji war vê vê îxtîbara a tîqenê çê dikin. Wê bikun heft ciwar lazim in ha, bikun sîh kesî belkî pirtir jî ha. Wextê dibê heft belkî deh ciwar lazim in. Hem ew yanî ew yanî yanî usûla wî çawa ye. Îja ew ê çawa bikin? Yanî êgo êgo yanî êgo cewabê wî na seh bin û pir bin. Yanî wa hefta bibin bi teselsul ê heçê cewabê we na seh bi rast be yanî rast û pir. Ma rast û pir yanî çi? Yanî ew ê ku ew ê ku ji gişa pirtir ji wî sehî ew ê ji wî sih kesî ew ê ku cewabê wî na seh bin û ji gişa pirtir bi Yanî ku seh bin yanî wê karek paqij war bikin yek. Ku pir bijî yanî întaca wê pir be. Ev e bes li dû vî tiştî. Zelal e? Zelal e. Em çi ma ji wir dibêjim yanî belkî ê ê ku win di emrê min de bin yanî ew bêje ev çi ji me re muhim e tu ser êşandina anê bes belkî zaro we vir di wê de ev tiştê wa ji war bi rastî ê min ê min wextê cara ewil min çêkir ê min ez yekî xerîb hatim Fransa. Min çend rûpel kir ji bo ku ez ka çi ji min dixwazin. Di navê mêrik şerh dike û rasên dibê top xwino yanî wê dibêjin herin hûn karin henê deh deqe bor hene ji bo suala ewil tenê ya. Ne ew sualek ev giş mecmuak sualek yanî ya. Suala ewil tenê deh deqe bor hene. Wey ez nizan bê çi ji min dixwazin. Wala ew sual çû. Ê din min xwe meşand bes ê wê got ew suala han çêkiribin pirde yan nenecihma ê min nenecihîn. Hatim ji hevalê xwe nar got got Merwan Got evana ne zikê ca xwe dielîmîne. Evana kitêbên hen vê psîkoteknîk vir de divê tu xwe ser wana hîn bike û tedrîb bike. Wela mulo kirî ê min elhemdulillah derbas bûm wela. Ew kitêbê min jî yanî hevalên din mihtac wa bûn, mihtac vî tiştî min dan wana û di hundirê şirketê de derna jê dewre çêdibin. Heta ji bo ku kesekî hilbijerin ji bo dewrê ew ew ê ku dewrê çêdikin ew jî ji war vê testa çêdikin ji ber ku xuyayê heya Allah mistewa nikare. Asta zîrekbûnê yanî mistewa a zîrekbûnê. Çi niqatên dî jî hene em dibêjin belkî baş be. Em got çi li Rojhilata Navîn me ev jî got yên dewrê hundirê şirketê min got lawkê min lawkê min çû xulamê we ji bo ku master a xwe bistîn mecbûr bû yanî karekî şeş meha bike dewrak. Wala çû dewre dît min jê re got maçlar çêkirin evana got na. Ma eva jê re çênekirin. Bes tişteke va mecbûr bû çêke bê vê jî nikar biçe daxistin de a master yanî bekalorya zaed xemsê. Elhamdulillah stand mala Xwedê hezar carî ava eqûbet zarokê we û keçikê we û xîzê we û keçikê we û zarok û lawê we bin. Îca çi mesele ev jî min dixwest ji we re bêjim. Me got me jî gotiye bêsek tenê maye. Keçika me çima min ji we re got ew ya. Keçika min ji ber sala min sala çûyî diyarîk min kir kitêbek mezin wilo ê navê çî La Bible de Psychotechnique. Yani İncîla a ilm nefsî teqenî. Avena a psîko İncîl İncîla wê bes mesele çi ye? Ev ji vê ji vê jî zanibin baş a. Mesela İncîl bi Fransî dibe Evancîl û dibe Bîbl jî. Her du gotin sînonîm in yanî muradif in. Her du jî çê dibin. Bes şirketên mesela qitaê ku min lê kar dikir ma min nerî cî ku li musannefek mezin hebû ser wê danî la Bîbl dê donê yanî wek dibêjin İncîla mu'tiyata. Yanî bi awakî mecazî îstimal dikin ha. Mesela di hundirê mesela textoriyê jî wilo heye û saydeliyê jî wilo heye. Mesela kitêbek wilo mezin karin navê bikin İncîla dermana. Yan jî ê textoriyê bikin İncîla nexweşiya. Û zaten mercea wan wextê ku yek ji qesat nih dest textoriyê kiribe Mesela yek êş derma ew ku wî hebe mişkila ku hebe digir li wir dinere û Xelas ey cewab avaya wîn jî nizanim. Qusûra min efû bibin min ser we gelek dirêj kir. Bivîn di xêr û xweşiyê de emanetê xwe tê heta carek din. Xatirê we silav û rêz.